Edilahî xwişk û bira, min dixwest bigota wekî ez xwexa şêxim, min tobe kiriye, çimkî min dît nava şêx pîra de rastî tune ye, ew ki pûrt û parizîne wana ber qulix dikin, çimkî min xwexa çavê xwe dît çi cûre xezûrê min ew salê hane şêr da bêjim giş tunebûnê dabûn çi cûre ocaxa xwe xwe re çêkir yê digote mirî da serê xwe berdanin paşê maşê wê danin maşê ocaxê. Min digot baba ne gune ye ber Xwedê tu çi dikî dibêje lê ez ça bikim ez kal bûme naxeftim gerekî xwe pêxay kim. Min zastavî dikir min digote min here mom ber vêxe min digot na. Min dît eva te xwexa morîkekî danî têl danî şikafek çêkirî têkirê da eva Xwedê nîne eva şixulê destê te ye Xwedê bitirse. Wisa jî diya min bavê min gilî dikir çi cûre ocaxa mala bavê min wekî bîrka min çêkir. Ewna çûbûne qira Hayastanê tasek xwe re dîtibû, erdê dîtibû, ew tas qul bû. Îja dîtibû anîbû têkiribû nava stêr da hinekî laçik lê pêçabû ê mirîd dihatine malê eva diya min bavê min gilî dikirin çi cûre dêba wî ocax xwe re çêkirine. Dibêje şeş zarê wî hebûne gotiye ez gerekî xwe pê xwe kim gerekî ocax mala min de hebe xwe xwe çêkir ew tasa divê yan çi birûskê lê xistiye wisa gote mirîda da mirîda bihar dikir serê xwe berdadinîn îja rojiya da dîka birê yekê jî fêbralê vedikirin dadinîn gişk gundî dihatin serê xwe berdadinîn digotine gundiya da em temiz in eva ez sava mala bavê xwe dibêjim. Danîn xinzîr dixwarin derî da didan ez jî zar bûm ê digotine mirî da em xinzîr naxwin em ziyaret in em hane gel xwişk bira rastî tune ye tenê rastî pê Îsayê Nûranî ye ku sava me hat bû gorî xwe neyne xapandinê ev şêx pîr giş qulxê qulixdayê cin re dikin min xwe xwe çavê xwe dîtiye ez xwe xwe mala şêxa da bûme ça xezûrê min çêkir gûrk ça pîrka min çêkir ez nizanim ez zar bûm min rastî digeriya min rastî digeriya min digot Xuda ez dibînim min tirê şêx ziyaretan lê ziyaret bûn nava şêxa da tune bû. Min rastiya te dixwazim Xwedê çavê ruhê min vekir. Pê Îsayê Nûranî ye tenê rê rastî diya min nanê miriya de dixist hart pêş dihat. Min got inê saleke miriya nan nexwariye ev sê roja tu de dixî wê têr bin wekî merê rojê sê caran nan dixwe. Min got inê ruhe diçe çe ezmana Xwedê ruhe daye ruhe diçe ezmana qalib jî dibe erd û xalî binê erdê kê nan dixwe ruhe nan naxwe qalib jî miriye dibe erd xalî. Inê digot ez zanim qîza min lê em qirarê kal bava dikin kal bavê me jî xapiyayîne ez zanim ev tiştek nîne te giş dikin em jî bikin. Min digot inê eva rast nîne digot ez zanim law ez zanim lê dikir. Gelo mirîdana tewaqa min we heye. Fojman bin Îsayê Nûranî tenê hatibû sava me gorî tenê sava me bû qurban ev qurban mirban ber Xwedê tiştek nînin hûn badilewa perê xwe xerc dikin heta hûn saxin qencî bikin sava ruhê xwe xwe re tom kin çafilekî dibêjin gant yêrkin kum tom kin. Hûn mirin îda hûn ê ne nan bixwin ne avê bixwin paşê we bikin nekin giş dere we heta we heye. Naka, naka bar bikin Îsayê Nûranî kurê Xwedê. Ev pûrt parizî giş derew e. Ev xêr xêrat gişk derew e. Şêx pîr we dixapînin hûn gune ne. Hûn gune ne. Ez mala şêxa da bûme min neva gişk dîtiye. Giş derew in. Digerin tevî û riza Zarinya jinê wana diçe mala Xwedê, tên serê xwe dişon divê kesek miriye, diçin qewla dibêjin ev qewl jî gi psalomê Xwedê ne, Dawîd lê kiriye ev qewl beyt hekî hûn bixûnin eva gişkî ji Bîbliyê wana xwe re pêrîvazî kiriye, xwe re tarkmanêl kiriye î xwe re serê cimetê dixapînin perê xwe cêva xwe tijî dikin. Kij dere we ve gi pûrt û parizî ye, serê we dixapînin. Ez tevaqî we dikim, bihar bikin, rihê xwe ji cenemê xilas kin, hûn gune ne gelî xwişk birê min e êzdî, hûn gune ne, min eva dîtiye gi çavê xwe ça serê mirîda dixapînin. Îja diçin tev û riza tev fila digerin. Paşê serê xwe dişon kesek dimire, mirî dibêjim diçin, îja mirî destê wana paş dikin, dibêje ewna svîtoy ne, ewna sûrpê ne, ewna şêx in, ewna dikin serê texta, kij dere we serê we dixapînin, sûrpi nînin, xinzîr jî dixwin, tev û riza jî digerin, pûrt û parîzî jî Sava wekî cêva xwe tijî kin, mirî nan naxwin dere we. Eva eyda eydê dikin sava cin. Cin serê wana dixapîne. Îda heşyar bin, bes e. Hûn gu ne ne neçine cenemê tevî cin. Xilasbûn heye pê Îsayê Nûranî. Bihar bikin hûn ê xilas bin. Xwedê erd û ezman we jî hez dike. Bira hewara we giş kêzdî xanê bê, hûn gu ne ne, kor nemînin. Hûn gu ne ne, lavayî we dikim. Zav razî me.